Dem baş temaşavanı xubuni nehçile nezik ve o bimünasebet a nehçile salvegera konkuja Paris'i emel ser konkuja Paris'i baxvin emet tekildari konkuja Paris'i encam ve sedama ve o geçeden derbari ve de be endama komitea akademiya jinolojiye brez zozan simare baxvin ve ki uzanın de ser konkuja Paris'e hiç salder basbun jüve deme hatan ha pişt perde bu yere nahati roni kirin kujer nahatin darzandın pişti ve disa ser jine kurt konkuji berdam dikin pişti konkuja Paris'e le Slopiye se jine kurt hatin katil kirin le Rojava gelek jine kurt hatin katil kirin hatin ravandın haji ve sedan siyaset medarin kurt teknikan te darzandın o bu işkili te ceza kirin mesela mjare be brez zozan simarı bağıvın brez zozan sima havuzda bu bu ara bernama çekin ve ki zaten nehe çilen nezik be o hesap beri سال 2013 لباريس سجن كردي سياسة مدار هاتبون قتل كرن دسال حيث سال در باسبون وهذا كوكوستن سجن كردي سياسة مدار ودبلومات قتل بكن أرمان جوان شبو وشخاص جاشنا أرمان جوان Yani ez jî serî de bi bîranîna her sê hevalên şehîd Sara, Fidan û Leyla bi şopdariya têkoşîna wan berdewam kirin bi soza xwe nûkirinê wan cardin bi bîr tînim. Bi rastî jî weke tevgera jinên azadiyê Kurdistanê ji bo me wendahiyên pir giran bûn. Mirov vîna pir kûr hîs dike. Ji bo jî dema ku mirov vê pirsê bersiv bide milekî de tabii ki ew qetliyam armancê vê qetliyamê pêk nehatin. Yani ji ber ku têkoşînekî mezin heye hember vîna xwedî derketinekî mezin heye. Yani vê milî de armancên wan yê siyasî, armancê wan yê ku têkoşînê bandor bikin pêk nehat. Li armancên wen ku sê hevalê me ku pir giranbiha hat şehîd xistin ew armancê wan pêk hat. Mirov dikare wisa bêje ku tabii tevgera jinên azadiyê Kurdistanê, tevgera Kurdistanê de çandekî bi vî şeklî heye. Yani her wendahî, her şehadet bi derketinên nûra derî vedike. Li hember vê qetliyama ku yani bêbext bi rastî jî kesên ku xwe weke em bêjin navenda demokrasiyê, navenda şoreşê dinirxînin bi hevkariya wan, bi çavgirtina wan ew pêk hatina vê evê gelek encam ji bo me derxistin. Yani ember vê qetliyamê belkî derketina herî mezin jî navnetîbûyîna tevgera jinên Kurdistanê de ew qetliyam bandorekî xwe hebû. Li dünyayê li her aliyê jinên têkoşîn wan li hember vê qetliyamê dengê xwe bilind kirin. Xwedî derketinekî mezin em bêjin li hember tevgera jinên Kurdistanê dan nîşandan. Hevaltî û dostaniyekî mezin dan nîşandan. Ji ber wê em dikarin bêjin ku çawa ku dîroka tevgera Kurdistanê de her şehadet bi derketinekî re em bêjin tê bersivandin. Ew qetliyam jî navnetêvîbûyîn û gerdûnbûyîn tevgera jinên Kurdistanê de bu avayî hat pêşwazî kirin. Ji ber ku bi rastî heval Sara Sekîne Cansîz, heval Fidan bi kedekî pir mezin jî ji bo vîna erkekî girtibûn ser milexa pir kedekî mezin jî dan ku tevgera jinên Kurdistanê çar aliyê dünyayê bidin nas kirin. Mirov dikare bêje yani wî milî de armancên yê kujeran pêk nehat. Belê tam dema ku pêvajoya hevdîtinên bi rêber êcaran re dest pê kir û şûn de şeş roşûn de ev komkujî pêk hat. Çima divê pêvajoyê de ev komkujî pêk anîn û niha jî tecrîd berdewam dike. Bi vê yekê dixwazin berdewamaya vê tecrîdê zêde kirin. Yani bi rastî jî hevdîtinên yê îmralı da jî weke rebera xwe jî deyîsan pêvajokê pir giran bû. Yani bi armancê vê qetliyamê gelek mesaj yani hattayî. Mesajên bi çi şeklî bûn bi rastî jî aslında mirov dikare bêje ku serî de ked û hewildanên rebera xwe yani xastin darbe bikin. Rebera xwe zaten dema ku ev hevdîtinana dest pê kir ev şiyariyê vî mijarê de jî kiribûn. Ji ber ku dîroka em bêjin devleta Tirk da aslında mekanîzmayekî yê devleta Kur Hêzê Gladio
her daim dema ku hevuldanên em bêjin yekîtiya gelan bi aşitî çareserkirin, bi siyasetê çareserkirin dema ku dikeve devrê yani serokkomarê welatê xwe jî dahîl, kuştina wî jî dahîl her hevuldan pêk tê. Ji bo jî revera ku yani hevuldanê xwe yê aşitiyê darbekirinê de wisa nirxan dibe aslında got kuştina sekîne wek kuştina min e. Ha ez hatime kuştin, ha ew hatiye kuştin. Her wiha yani wek helwestê devletên Ewropî jî li hember lêgerînên em bêjin aşitî darbeyek bû. Heman demê ji ber ku bi rastî jî barekî pir giran li ser milê reber apo bû yani rewşekî wisa da hîn jî wan hevdîtina dewam bike. Yani gelek nirxandinê xwe de jî vîna çi qas bi zahmetî ew pêk aniye. Ruh me her tiştî jî nehatiye provokasyonan ew pir baş jî îfade dike. Mirov dikare bêje ku yani ev bêbandorkirin û heman demê êrişekî li hember rebera pû bijî, heman demê êrişekî bi siyasî çareserkirina pirsgirêkê Kurd bû jî. Aslında heman demê ji bo em bêjin gelên Tirkiye jî em bêjin wek qatliamekî gerek were nirxandin. Ji ber ku rêka aşitiyê tenê ne ji bo Kurdan re lazim e, ji bo kesên demokratîk aşitîxaz em bêjin kesên ji bo azadiya jinê têkoşîn dikin ji bo wan hemûyan e. Ji bo jî mirov dikare bêje ku yani hevuldanekî pir alî bû. Mesajên pir alî hat dayîn û herî zêde jî em bêjin li hember qebatên aşitiyê rebera po hevuldanekî hat nîşandan. Niha piştî wê dîsa li Silopê sê jinên Kurd hatin qetilkirin. Dîsa hevdînên xelef hat qetilkirin. Dîsa gelek jinên Kurd herî dawî jî li İzmîrê Deniz Poraz di avahaya HDP'de hat qetilkirin. Hûn van qetilkirinin piştî hevdîtinan hûn çawa pênasek. Politikayekî gerdûnî bi giştî li hember jinên tekoşînvan yani belkî mirov bêje dîroka wê bi hezaran salan e ama daha şember em bêjin ew gotina yek pirtûka ku siyayê dabû nivîsandin yani destpêkê li jinan bidin wek pêk anîna wan li her aliyê dünyayê aslında êrişekî li hember jinên tekoşînvan heye. Ji ber ku jin navcivakê de hebûnekî herî zêde hatiye çewsandin. Ji bo jî li berxwedana wê tirsekî pir mezin heye. Ji ber ku dema ku berxwedan û pêşengtiya jinan çêdibe ew bi kedekî pir mezin çêdibe. Aslında nirxandinê li bera ji bo heval sara jî li ser vê mijare bû. Yani çîroka heval sara aslında xwebûyîna em bêjin jinên Kurd bû. Rêka azadiyê peydakirina jinên Kurd bû. Yani dema ku devlet êrişî jinan dikin civakê de dixwazin yek ku herî zêde hatiye bê îradekirin pêşengtiya wê were şikandin û ew werin tirsandin. Tevgera jinên Kurdistanê bi giştî jî tevgera em bêjin şoreşa Kurdistanê bi rastî jî wek şoreşekî jinê deng veda. Ked û em bêjin berxwedana jinan pêşengtiya jinan pir astekî bilind bû. Hatta em bêjin tevgera azadiya Kurdistanê wek tevgerekî sosyalîst em bêjin pêşengtiya jin ciwanan da karê xwe dide meşan. Ji bo wê jî ew êrîşana heman demê politikayekî gerdûnî re girêdayîne ama bi taybet politikayekî taybet yê em bêjin vê hikûmetê re jî girêdayiye. Bi xwe zaten hinek nirxandinên ew kesê ku êdî wek em bêjin yani berpirsê hemû qatliam û tiştên çi xirab heye li Tirkiyeyê yani ew em bêjin kesê bi navê Süleyman Soylu wî bi xwe jî ew mesaj dabû. Yani wek dema ku got PKK tevgerekî jin e yani got em ê jinan bikin armanc, em ê qatliyama jinan dewam bikin. Yani fetvaya vî tiştî de zaten belê. Yani zaten ew bi heval sera wana dest pê kirin bi em bêjin tekoşîna revebiriyê xweserî de bi rastî jî îradeyekî pir mezin yê heval sevê wana ku derket bi em bêjin şikandina wî naxwastin dewam bikin. Her wiha yani nirxên azadiya jinê kesê ku gelên rojhilata navîn re belav dikir wek Hevrîn Xelef wek Hînd û Sena ya ku li Hesekê hatin qetilkirin du jinên Ereb yani bi giştî bi vana dewamkirina wê bû. Em bêjin ew zindanan ewa ku pêk tê îro êrişê ku dewam dikin li hember Deniz Poyraz êrişa ku dewam dike jî li her ciyê de şikandina îrada jinan ji ber ku li her ciyê de berxwedan heye ciyê ku berxwedan heye dixwazin li wê derê wê berxwedanê bişkînin. Ev girêdayî pirsame deman demê ji bona jinên girtî jî taybetî jinên girtiyên siyasetmedar nayên berdan. Wekî Aysel Tuğluk wekî Gultan Qişana wekî dîsa
Leyla Güven, Ayşe Gökhan ve gelek jinin Kürt misalan tıkata siyaset kırın peşinki yaşanan girtinin aleyki wan kuşun aleyne jiwan davin zindane yani bir zindane dixwazin çık. Dîsa wîne jî mirov bi qatliamên em bêjin nêzîkatiyên li hember tekoşînê jinan re girêdayî binirxînin. Bi rastî ji van demên davî gelek nivîs û nirxandin jî li ser vê hat kirin. Yani ev polîtikaya ku irada jinan bi teslim girtinê yani bi girtin û avitina hepsê teslim girtinê dema ku nehat şikandin ve carê rêbazên cuda wek tolhildanekî çêdibe. Mirov dikare vîna bêje ku aslında ev bir şekilde din yani pek anina idam ne? Ev idam yani siyasete idam ye. Jiber yani böyle tabii ki yani naha meleki de vekir rehine ev hatın girtin. Jiber ku iro dosya yuvanda aslında tutuştun ku verin tavan barkırın jütüneye. Ama vekir rehin girtin ku vekir irade şikandına ya tevgera siyasetmedarın Kürt hat deskirtin zaten vekir kırkırına siyasi cihat bınav kırın. Ledema ku ne karımina jiber ku çanda tevgera Kürdistan'ı zindana Ahmet'e dazde ilone dest vekiri hatta îro berxwedanekî yê zindana nav deng jê yani ciyê ku herî zêde bêderfetî heye li wir jî her tim çandekî berxwedanê devam kir. Taybet jî şexsê Leyla Güven de şexsê em bêjin Gülten Kışanak Ayşe Gökhan da îradeya jinan ya ku yani taviz nedan serê xwe netewandin ji bo şikandina ve yani mirov dikare bêje ku wek siyasetekî îdame pêk wek tolhildanekî yani jinên ku yani bi şexsê wana de jî aslında hinek jinê din tên tehdit kirin. Yani her katliam tene kuştuna jinekî nîne heman demiş jinen din ra jinen tekoşîn van ra jî jinen azadî xaz ra jî mesaj ekedi bêjî dema ku hûn ûsa bikin hûn teslim nebin encam ev ama ruh mîvê jî berxwedanekî rastî jî bê hempahiye mirov hember wê rêz jî digire û gerek em vê tekoşînê jî bilind bikin em tekoşîna ku li girtîgehan dimeşe tekoşîna ku li her milê cihanê dimeşe em daha zêde bilind bikin yani bersivdayîna van êrîşan wisa dikare. Pirsemê dawî jî girêdayî berxwedana jinan yani li rûxmê qetilkirin, gilgirtin û tolhildana jin li her awayî berxwedin. Dema ku em li gel van polîtikan li têkoşîna jinan û rêxistinbûna jinan binerin di çi asêdê çi xwast dike û lazim hîn bêtir çawa. Yani tekoşîna jinan bi rastî jî ev tespîta ku Rebera gotibû sed sala bîst û yek sed sala jinane sed sala şoreşa jinane bi rastî jî asta cîhanî da pêk de û em jî wek jinên tevgera azadiyê Kurdistanê pir şansekî mezin desme de ku em vê tekoşînê re pêşengtî dikin û asta cîhanî da bi tekoşîna xwe bi fikrên xwe bi birdoziya xwe vîna ra em bêjin asta pêşengtî de rolekî dilîzin. Lê gerek ev tekoşîn hîn zêde jî bilind bibe, hîn zêde jî ittifaqên xwe berfireh bike, hîn zêde jî em bêjin asta cîhanî û em bêjin li Bakurê Kurdistanê jî tevgerên jin Türkiye re daha zêde hevgirtinekî çê bibe li hember vê dîktatoriyê tekoşînekî bi hev re were meşandin. Ji ber ku yani bi êrişkirinê li hember tevgera jinên Kurdistanê mafên jinan Türkiye erişkirin bi hev re çêbû yani vê ger mirov vê girêdanbûyînê nebîne wê demê ittifaqê xwe tekoşînê jî baş nikaribe ava bike. Yani bir milî de tekoşînekî mezin heye lê ev tekoşîn hîn jî gerek were bilind kirin bersivdayîna van êrîşan, bersivdayîna van qatliaman ev hevalên me ku vê oxirê de şehîd ketin yani şopdariya wan jî ancak bi bilindkirina tekoşînê dikare pêkan be. Em gelek spas dikim. Buna pirseme bersivan. Belê bînerî û temaşevanên hêja ji bo birêz Zozan Sîma aktivîsta tevgera jinan birêz Zozan Sîma pirseme bersivan em gelek spas dikim. Heta bernamek dinê bimîn nav xêr xweşê dema xweş.